Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand, piştî biryara agirbestê ya ku ji aliyê Encûmenê Ewlehiyê Navdewletî ve hatî pesendkirin, balafirên rejêma Sûriyê Xûteya Rojhilata Şama paytexta Sûriyê bombebaran kirin. Ramî Ebdulrehman, Rêveberê Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ku navenda wê li Brîtanyayê da zanîn ku balafirên rejêma Esed di êrîşên xwe de li ser Xûteya Rojhilatê berdewam in û Ji bilî Xûteya Rojhilat navçeya Şîfoniyê jî bi gaza klorê bombebaran kirin. Her wiha Ebdurehmanov eşkere kir ku di encama êrîşa dawî ya ku balafirên şer yên rejêma Esed bi gaza klorê encam dayî, 19 kesên sivîl bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dan. Her wiha Rwangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan di raportekê de da zanîn ku çekdarên rejêma Esed êrîşî çend devereke parêzgeha Der'a kirine û bi giranî deverên nêzîkî rêya Bendavê û Der'el Beled hatine topbarankirin. Da xuyakirin ku heta niha tu zanyarî li ser encamên êrîşa çekdarên rejêma Esed nehatine zanîn. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan da xuyakirin ku gundewarên Bakurê Hemayê jî ji aliyê balafirên şer yên rejêma Esed ve hatine bombebarankirin û tu zanyarî li ser ziyana nehatine ragihandin. Rewangeha navhatî da zanîn ku bajarokên Kefer Zeyta û Alata Mine ji aliyê topxaneyên rejêma Esed ve hatine armanckirin û di encamê de çar kesên sivîl ku zarok di nav wan de hebûn bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dan.